Ew jî birêz Kato Sadullah, şirovekarê siyasî li Washington û hevdem Doktor Zara Salih ji Brîtanya digel me ye. Ez gelê bi xêr hatine mêvanê xwe dikim. Helbete mêvanên me hêja ji wan kesatiyan e ku di salên derbasbûyî li vêrê li Kurdistan 24 berdewam li ser rewşa Sûriye û rewşa Hinûkê ye. Rojhilata Navîn me bi hev re nîqaş kirine. Lê niha rewşeke din e. Mebesta min e ji Amerîka dest pê bike ji ber ku li wêrê bêguman navenda giring a biryarê ye. Kak Kato dema te baş be. Êdî gotara Joe Biden hebûye sebaretî guhartinên dramatîkên ku li erdê li Sûriyê hene. Naveroka gotara Biden te çawa hesangand gelo? Her çend e gelek dema wî nemaye meha ku çend roj mane êdî qesr dê bû Trump hête çûl kirin. Belê dem baş kak Hekar bû te bû mêvanê te û hemî bînerên Kurdistan 24. Gelek spas. Heqîqet te ji berî min got yanî her qesekî Bidenî gotî mesele ew nîne ku aya siyaseta Trumpî dê yanî Trump dê siyaseta Bidenî pêk înitin min ne bawer e. Ev e êk. Ya duwê yanî nûke ya çêbî ku hemiya yanî me hemiya keyfxweşî hat ku ev rejîma Beis ya Esedî ev e ku hinde sal e bi milyon kesêt û hewlatiyêt Sûrî û penamber gelek li dervey Sûriye hemî ev e netîca zulm û ewîdiya kirî li welatê xwe da û ya duê jî ji bîr nekîn ev e ku mesîrê her rejîmekî ye ku piştgîriya miletê xwe nekit û dîsa ve jî yanî di vî vê rixandinê de ez bêjim ku dîv da rixandina rejîma Îranê ye. Çunku ev rejîma henê wekî dibêjin heke rişkestina Esedî ew jî mena rixandina Îranê ye dîv da. Û ev em ê dibînîn bi çavê xwe ka kekar. Me dît Lubnan çi lê hat û me dît ev Sûriye çi lê hat û Hemas çi lê hat. Cih nîne bo van terorîsta û bo van mîlîşyata ku neseqamgîriyê wan van welata de dirust dikit û hemî mesalihê welata û dewrûbera yanî yê di vê mentiqê de ne. Qet qebûl nakin ev vî tiştî. Belê miletê Sûriye jî gelek tehemul kir bi salan e bin rejîma Beşarî û babê Beşarî nizîkey zêyatir ji 40 sala û ev e dimayîke we dît yanî mesîrê wî bî çi û heta ev rûke gehişt û wekî dibêjin. Belê belê kay Kato helbete em ê pêtir ser vê pirsê rawestîn lê me besa min çime dev Doktor Zara jî ki Doktor Zara dema te baş be nêdî ez barim bo te xweş e ku ev e yekem şev e piştî Pêtirî 53 salan ji ber ku tu zanî derencamê înqîlaba serbaziya 1971 ya Hafiz el Esed behsî hatine ser deselatê ew û kurê xwe heta niha 53 sal pêtirin deselatdariyê dikin. Çi bi serê Kurdan ye? Dibe bû te xweş be weke Kurdek li Rojavaya Kurdistanê êdî rewşeke dîrokî be. Lê ewa niha li ser erdê tu dibînî gelo tu bi hêvî ku Sûriyê bikeve di rewşeke cudatir de êdî xelkê Sûriyê vehewe Birînên wê bêne dermankirin. Êvar baş, silav germ ji bo te ji mêj de me hevdû nedîtibû û mêvanê te ji Washington jî û hemû kesê ku niha li me temaşe dikin. Bê guman yanî kêlîkeke dîrokî bû yanî ne tenê bû 53 sal, 53 sal dema Hafiz Esed hate ser hukm bavê Beşarî ji şêst û sî ya bê ev bû yanî sala şêst û sî ya Be'es gava Dest avête ser hukimdariya Sûrî, ji wê demê de 61 sal e ku ev milet di bin vê zilm û tundûtûjiyê de ye. Her kes bê guman bi kêf e yanî bi rastî weke xewnekê bû ku ev rejîma hewlo hate rûxandin. Lê weke mêvanê te jî anî ziman bi rastî Ev roxandina rejîmê ne ne di plan û stratejiyan welatên ku dest pê kirin. Tenê kengî stratejî hate guhertin piştî heftê oktobra sala bihorî yanî piştî şerê Hemas bi Îsraîlê re. Îsraîl stratejiya xwe ji bo parastina sînorê xwe ji ji qonaxa ku di bin metirsiyê de bê ku ew şert û mercê xwe li welatên sînordar ferz bike û ew baskên. Milîşyatên Îranî bibirê li hemû welatên derdora ji bo karibê jiyaneke aram bike û pey re jî Îran bê bask wî çaxî dibê welatekî lewaz ti bandora wê namîne û wê guhertin jî tê de çê bê weke projeyeke di demên pê de. Loma ez bawer dikim ev yê ev gava herî gelekî giring bû ku bandora wê li ser vê guhertinê çêbû. Ya di dua bê guman metirsiyê me hene weke Kurd Ji ber ku rast e rejîm weke yanî Beşar Esed hate guhertin lê ew menzûma yanî rêxistina yanî sîstema Be'es sîstema totalîtarî di nava van yanî di nava kesên ku îro berê rê vedibirin û niha jî yanî ev grûpên opozisyonê yê tundraw hemû jî bi wê şêweyê ew mentalîtêt ew eqliyet nehatiye guhertin yanî. Belê doktor helbeta ve pirseke giring e ser vê rawestîn. Kak Katû heke em behsê Amerîka bikin. Tu zanî jî Trump beriya çendekê got êdî elaqata me bi Sûriyê ve nîne. Sûriye hîç peywendiyeke me digel nîne digel hevrikên navxweya Sûriyê çêdibin. Trump piştî 40 rojên din kêmtir zortir hête kûç Kaspî. Her kesek li bendê ye. Siyaseta Trump li hember Sûriyê dê çawe. Tu zanî 2018 nazdan dema biryara vekêşanê dayî çi bi serê Rojavayê Kurdistanê hat, Bakurê Rojhilata Sûriyê. Tu ji nêzîkî li biryara siyasî bi taybetî karakterên ku di kabîna Trump de wê cih bigirin ew ên serperişke siyaset û berjewendiya derve ya Amerîka dikin ka kî ne. Kewata wê biryara Trump çawa be sebaretî Sûriyê gelo? Belê rast e yanî heq e Kurd li Sûriye metirsî hebe di patina Trumpî çunku wextê xwe de Trumpî gotî ez dê xwe vekêşim ji xaka Sûriye bes piştî ku Trumpî ji bîra me neçitin Trumpî bi telefonê wextê li gel Mezlûm Ebdî qise kirî û têgehişt mewzû çi ye Trump hes nakitin û dizanitin Evruke got Trumpî Evruke carek dî nivîsî ku hes nakitin DAIŞ carek dî bi ser bikevitin û baş dizanit ew tîma Trumpî wekû Marco Rubio, wekû Mike Waltzî, wekî Tulsi Gabbardê eve dizanin qeset yanî bi rastî kakekar Piştgîriya wan diête kirinê û em ji bîr nekîn Emrîkî yê li wêrê ne piştgîriya Qesed dikin û ji gel ew DAIŞ'ê di wan kampa de Kay Kato, ji ber ku tu dizanî em Kurd kesê xwe me li deverê nîne. Bêguman Amerîka wekê welatek de me yanî xelkê Rojavayê Kurdistanê di dilerawkeyekî gelekî dijwar de dijîn. Heqê wan e jî. Niha axiftinê te bi wan giring e ji ber ku tu hem çavdêrekî siyasî û tu nêzîkî jî ji siyaseta Trump. Kewata fi'len bawekê ku kirîtî Amerîka wê li Bakurê Rojhilata Sûriyê bimîne di qonaxa bihê de vê rewşê li ber çav bigire, Kurdan bi cî nahêle. Divêtin ez bo Kurdê me yê Sûriye bêjim û piştrast kim bi wan a ku min ê yanî gel gelek evêt ku ferîqa Trumpî de, evêt nêzîkî Trumpî, evêt ku bên piştî 40 roj dî vê melefe wergirin. Ez qet bar nakim Amerîka pişta xwe bidite Kurdê Sûriye û ez bêjim Trump qet qebûl nakitin ku ew nefta bin destê Qesed de noke teslîmî Sûriye bikitin heta piştrast nebitin ku hikûmetekî demokratî bête Dîmeşqê û ev hikmeta henê heq û hiqûqêt ne bes Kurda yêt Filaha, yêt Êzidiya, yêt Drûza evan jî metirsiyê ser wan hey kak heka. Ve ez bawer nakim hingê dê Emrîka heker hat û xwe kêşoy Sûriye, heker piştrast bî ku hikûmetekî demokrasî û heta Îsraîl jî qebîl nakitin. Vêca li vêrê piştrast bin ku heker hat û hindek tirsin Trump bêtin û dê derkevit we nîne. Qet wesa çênabit. Trumpî got ez xwe nakime nav vê muşkîla Sûriyê eva çêd bi Dîmeşqê û li Heleb û li Edlibê û dîplomasî bê jî siyasetê da yanî li xelf el kewalîs ya girîng e bo êla me tiştekî wisa gotibe wekî gelek çavdêran jî behs kir. Berhal Diktor Zara Yanî di niha de li ser erdê du hêzên Kurdan hene bi bîr û boçûnên cuda. Lê ev jî ta çend derfetek e. Bo nimûne aliyekê Kurdan nêzîkî opozisyona Sûriyê ku niha li ser erdê hêdî hêdî deselatê digire. Aliyê din jî yê Kurdan bandoriya wê heye ser erdê nêzîkî Emrîkayê helbete ku Emrîka piştevaniya wê dike. Kewata Taşan girîng gef aliyên Kurdan bi eqlanî li gor berjewendiyên Kurdan di niha de tev bigerin. Her du alî di nava van her du arasteyên cudayên bi bandor li ser Sûriyê hewl bidin li ser parastina pirsên neteweyî, li ser parastina xelkê Rojavayê Kurdistanê bi destxistina esnen destkeftiya bawer. Bi nimûne destûr dê te nivîsandin, dibe qanûneke mueqed bo îdarekirina dewleta Sûrî niha hebe. Belê bê guman dem gelekî hestiyar e yanî ev derfeta ha eg yanî çê bû li Sûrî belkî sed salî dî 200 salî dî ne wê pê ji Kurda re yanî ji xelkê Sûrî taybet Kurd yanî ême ji me re her kes ser miriyê xwe digirî. Divê Kurd vê vî tiştî li wan nakokiyên biçûk hûrguliyan nepirsin. Îro dem dem ku Kurd behra xwe di destûrê Sûriyê de weke niha mêvanê te ji Washington jî got, yanî îro pêwîstiyeke gelek welatên herêmî navdewletî bi hebûna Kurda ye ji bo balanskirina vê deverê yanî Kurd îro nema kaxet in, îro Kurd dibine leyîstikvan. Di vir de pêwîstiya ve aliyên Kurda Ferz dike yanî egera ku Kurd nêzîkî hev bin. Yanî mixabin îro Kurd di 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 deverên cuda de ne gelekî yanî di nav yanî ene kesê di nav wê opozisyona ku îro dixwazê biriya Tirka wa çeteyên ku milîşyatên wa ve ser wa ve ku îro wa deverên Kurdî bixine bin dest dagîr bikin yanî ev hinekî dihêle ku nêzîk nêzîkbûn kêm bê. Di wir de ji aliyê xwe ve jî divê rêveberiya xweser ji aliyê xwe ve weke înîsiyatîvekê destpêşxêriyekê ku tenê niha di vê demê de hemû aliyên siyasî yên partiyên ji derveyî ve her du dezgehan yanî ê ji derveyî ENKS û Rêveberiya Xweser kesayetiyên xwedî bandor weke şandeke Kurdî hebê. Ew şanda Belê doktor, beriya du rojan êkî ji berpirsên ENKS'ê li vêrê mêvanê Kurdistan 24 bû min wî niqaş kir. Ew ê hû got, got pireya Kurdistan 24 peyamekê digihîn me PYD'ê û HSD'ê. Bêyî şert û merc, bêyî ku li demê derbasbûyî de me çi bi hev du kirine, çi nekokiyên me hebûne, niha demiya hindê ye ku em bi hev re bêyî şert û merc rûnîn, stratîcek, nexşerêyekê neteweyî danîn, bi hev re îdara vê rewşa heyî bikeyn. Ke hata ev serince jî heye li wir tê de gelo. Belê ji xwe ev giring e yanî niha divê yanî ji ber ji ber wext gelek teng e yanî niha weke mêvanê te anî ziman gelek metirsî ji Trump heye lê ez bi xwe jî ez tevlî wî axaftina wî dibim. Îro rewş ne Trumpa 2019 ye şerê Ukrayna Rûsya ye îro îro stratejîya Îsraîl hate guhertin di Rojhilata Naverast de gelek tiştên gelek tiştên giring hatine guhertin ku îro Trump tîma wî tîmekî gelekî yanî dijî wan siyasetê wî ya Trump xwe hinekî biaqiltir bûwa yanî axaftina wî li gor vê dema kampanya wî de dîroka Kurdan dibe bizan be dema berî ke bîra te tê tê behsa dîroka Kurdan kir şerê Normandî Doktor êdî em ê nîqaşa xwe êdî hêdî hêdî bazineyê biçûkên kênya çarçovê guhertinên Rojhilata Navîn de hêzên bi bandor. Kay ka tu em ê ji te vê jî dest pê bikin. Helbete gelek axaftin tê nekirin bo van sînaryoyan, bo van guhartin û veguhartinan gelo kî li pişt ev nexşe çawa hatiye dareştin, mebesta vî nexşeyî çawa ye. Kewata ev guhartinên ha li Rojhilata Navîn heye bi dîtina te kîj hêzên herêmî û nêvdewletî tê de bala dest in û ev nexşe dê berdewam bît heta kî ra dî dê çît? Wî rastî kake kar ez bi rastî ne yanî bi zor îtila nîne li nav ev hêzêt Sûriye yanî yê Kurdêt Sûriye bes ku em zanîn ku Qesed bi rastî bi rastî êke biraderekê gote min li bêrê li Washington ku Trumpî piştî li gel Mezlûmî qese kirî bi telefonê wekî min gotî te heta nûke dibêjin. Zelamekî baş e û ez dişêm gel şûl bikim. Her hindek ku Trump wekî dibêjin qenaetê bi şexsekê bînin. Ji ber hindê ez zanim yanî ku dê piştgîriya wî gelekê te kirinê û dê Trump gelek bi quwetê xit û bi hêzê xitin. Bes li vêrê mesele ne ew e. Hemî hêzêt Kurd Sûriye de evrûke vêt hemî wekî dibêjin xîlafatêt xwe Muşkîlêt xwe hemiya bihêlin pişt xwe û fikra miletê xwe bikin bo roja eve firseteke bo wan hatî. Heger hat û sibehî tîma Trumpî û sehkirê Kurd dibixwe li gel êk ne êk in, li wêrê dê bi wana problem û meşakil çêbin. Îca hêvîdar im, hêvîdar im. Ev xîlafatê di navbeyna van hêzên Kurdî li Sûriye de heyîn hemî xwe bikine êk û êk dest û îsbat bikin çunku Emrîka sehkê evro ke Bidenî qese got ka kekar bes da vê temam. Kerem ke kerem ke. Gotî em dizanîn ku ev grûpê evro ke çûn û gehiştîne Dîmeşqê û bi navê ku ev ê tenê hatîn Sûriye rizgar bikin ev tîmê tenê Ev yanî îrhabî ne wekî Colanî. Colanî Amerîka 10 milyon dolarê ser serê wî deyna dê. Bes Bidenî qese got, gotî vêt efalê wana dê qerarî dit Amerîka dê çi qerarekê ser wan ditin. Belê kay Kato te di çarçovê Muarıza Iraqî jî de kar kiribû. Eger em behsê tecrûbên Herêma Kurdistanê bikin bû çawatiya îdarekirina rewşê di demên hestiyar de. Bîra te tê tê dema civîna Muarıza Iraqî li Pîrmam hebû. Dema ku Serok Barzanî serperiştiya civînê dikir, êdî serokatiya civînê da rehmetî Mam Celal. Êdî Kurd çawa bi mutefiq bûn, çawa bi tifaq bûn di çarçoveyê opozisyona Sûrî ya Iraqê de ta çend girîng e? Ev ezmûne ji bo Rojavayê Kurdistanê jî bête polênkirin gelo tecrûbe lê bêne wergirtin. Belê ev rûke vêt em van tişta ji bîr bikin. Yanî ez bi xwe wî wextî de yanî bîra min têt ez hazir bîm ka kekar. Li vêt Kurd xwe bikine êk ev rûke nebêjîn ev e YPD ye û ev e nizanim PKK ye û ev e Qesed e û ev e Partî ye û ev e êdî ye. Ev rûke miletê Kurd yanî em ê em ji bîr nekîn Kurd dê Sûriye birayê me li Sûriye de Heta berî çend saleka bîra me têtin ew nîzama Be's ya Sûriye heta heqê cinsiyê nebîn bidite wan. Hewiyekî çi bî hewiye nedane wana. Yanî bila ev e bête bîra wana. Ev rûke fursetekî mezin e. Ez bêjim ez gelek gelek piştrast im ku heta Trump jî bêt. Bil'ekis heker Trump hat dê baştir bit bo Kurdê Sûriye çunku ev Doktor Bêhîvya wisa bî ji ber ku wî demê jî em ê nîqaşa vê rewşê bikin. Doktor Zara, eger em behsê rewşa henûkeyê ya li Sûriye li ser erdê bikin. Helbeta ev grûpên ku niha bala dest in li Sûriyeyê. Cuda bû rewşa Iraqê ya Sûriyê ji ber ku Iraqê Amerîka û hevpeymanê nehatin Iraq rizgar kir û ew xwe meydaniyên di nava şer de bûn. Lê ew grûpên çekdar ku di nava Sûriyê de bêguman Sûriyê kontrol kirine niha beşeke zorê ji wana di lîsta tîrorê ya Netewên Hevgirtî û Amerîka û Ewropa de ne. Lê niha ser erdê ew di pêş ve diçin. Dibêjin nêrîna me hatiye guhartin, şêwazê teamula me hatiye guhartin. Bo nimûne parêzgarê Helebê kesekî krîstiyan e. Êdî tu dibînî gelo di zêhniya xwe de fiilen guhartin, guhartinekî di nav îd ser wan de hatibe. Waqi û dîfaktuyê niha yê Sûriyê weke xwe qebûl kin. Mafê pêkhateyan desteberkin weke heye. Bê guman yanî heye Tehrîr Şam ya ku îro yanî ev welatên ku ev pîlan dest pê kirin ev stratejî plan dest pê kirin helbet Amerîka û Brîtanya wan ev welatên zilhêz û li pişta wê stratejî Îsraîl e. Ev heye Tehrîr Şam rast e di lista terorê de bû weke bêvanê te got 10 milyon dolar heqê serê wî bû lê di siyasetê de ev e ev e Lê na bi awayekî azad digere tê diçî di nava xelkê de li Şamê bû îro. Belê ev ne ew yek ji alavên ku vê projeyê birêve bibin. Ew qonaxa veguhestinê yanî Biden jî bi xwe got yanî em ê em ê çavdêr bin ka wê ev bi ku derê û ew bi xwe jî guhertinê dike ji berjewendiyê ew jî ew leyîstika siyasî fehm kiriye Colanî navê xwe kire Ehmed Şera û ew xwe kire bi şêweyekî sivîl got lê ew îdeolojiya wî nayê guhertin lê dem li gor demê xwe diguherê di vir de ême weke Kurd ji me re Ev pêvajo giring e ji ber ev grûpa ha di destê wan kesên ku ev pêvajo plan wê bimeşê, Kurd gereke kê bêhtir xwe nêzîkî lihevkirinekê dibin sîwana van zilhêzên ku ev plan dest dibin. Li aliyê dî ew çeteyên an grûpên bi ser Tirkî ve ew bêhtir metirsîda metirsiya wa heye ser Kurda ku îro heta yanî îro bi xwe şer bû yanî li aliyê min bi ji şerê Deverên ku qas di bin destê Rêveberiya Xweser de bû. Ez bawer yanî ez bawer dikim Sûriya li ber qonaxeke veguhestinê ye. Vêca Ev qonaxa veguhastinê şêwazê qonaxa veguhastinê tu çawa dibînî gelo? Wê qonaxeke veguhastina bi sanahî be yan tu dizanî ji ew grûpên çekdar ku niha li Sûriyê baladest in li ser erdê bara pitirê grûpên çekdarên cuda ne, radîkal in, aydiyayên wan cuda ne, ecindadên wan cuda ne. Bîr û bawerên wan cuda ne. Pêştir jî van grûpan eslen gel hevdu şer kiriye. Di navbera wan xwîn jî hatiye rêştin. Ke hata ew formê nehat û çawa dibînî gelo ev ê dê bi hev bikin? Bê guman yanî grûpên sereke Heyet Tehrîr El Şam ew di wê di bin vê kontrola van welatên zilhêz de ku ew dane pêş. Li aliyê dî grûpatên dijî wê ê ku ser Tirkî ve hene û hinek grûpatin hene ê ku li devera Tenef bûn li başûrê Sûrî yanî bin çavdê yanî Amerîka re kar dikin ew jî pêş ketin. Yanî hinek astengî wê gelek hebin di vê qonaxa veguhesteyê de ji ber ku nûnertiyeke hevbeş nîne yanî her grûpekî bi alîkî de ye. Di vir de te dît Îran ji derdikeve, Rûsya derdikeve ji Sûrî, tenê dimêne Tirkî. Yanî Tirkî jî îro kaxeza wê xurt bûye ji ber ku ev bû şirîkê vê projeyê. Vir de vir de hinekî yanî astengî wê derkevin lê wê Belê, belê doktor, helbete dixwazim vê pirsê ji Kay Kato jî bikim. Kay Kato, êdî nava Sûriyê de gelo kîş hêzên herêmî pêtir bandoriya wan heye? Îran nema di nava Sûriyê de karîgeriya wê nema tu zanî. Piştevaniya wê bo Esed sedem bû ku êdî nema. Bi rewşa bêhêzbûna Hizbullah ya Lubnanî û heta dawiyê êdî qutkirina rêya wê berev Behra Spî û heta berev Lubnanê jî. Kewata di nava Sûriyê de welatên herêmî kîjan bihêz e gelo? İsrail. İsrail dê hêz bitin. İsrail nûke dê çitet nav xaka Sûriye de û dê İsrail seyterekî temam kit li ser Sûriye û Lubnanê û qet bi ne bawer e ku İsrail bihêlitin carek dî Sûriye bikevite destê yanî bin destê Tirkiye de û dê eve ya hatî kirinê KKK ku teweqe dikirin ku dê zextekê kin li Trumpî ku wextê bêt bibite ser ji ber hindê Trumpî dihî gotî min hîç îlaqetek bi vî mewzûî ve nîne çunku eve dîv siyaset û xita demokrata da bî belê piştî Trumpî ew qese kirî dest yanî şor bî destê wan de çunku Qeterê û Tirkiye diviyan sobahî wekî birînin xwarê li gel Trumpî ku wekî wereqekê zextekê lê bikin mewzûê Filistînê û Hemasê û nizanim her welat Libnanê belê Trumpê got hîç min ev ewî diye nîne û ez piştgîriya kesekê nakim li vêrê destê wan de şor bî û heker hat Tirkiye Wekî tu dizanî Tirkiye ekonomîsta wê yanî bi rastî darayiya Tirkiye gelek xirab e û neşêtin bi tenê ku piştgîriya Sûriye bikit wekî tu dizanî Sûriye hîç tiştek Lê kay tu tê gotin ku ev grûpên niha di nava Sûriyê de ne zêdetir Tirkiye, cindayê Tirkiye û berjewendiyên Tirkiyê li ser wan zal in. Te dît Erdogan Serkomarê Tirkiye beriya du rojan êdî got bila biçin, êdî sîstemê Esedî li Sûriyê bi temamî hate ji nav birin. Yanî heta grûpên çekdar ku li ser sindûrên Sûriyê hene ku niha digel Esedê de li Minbicê li wê rê şerên dijwar dikin. Ne ne eve çû temam bî rejîma Esed xilas bî Îran temam bî Rûsya xilas bî Sûriye de dê mînitin ev grûpê tenê bi rastî ez ne piştrast im ku dê wisa bi asanî bi sanehî dê ên û destûrekê deynin ne dê hindek şer çêbin nav van grûpa de wekî dibêjin belê bo nisbeta Kurda Kurd wekî dibêjin Temîn kirî ne. Kewata ev proje, ev meşrûa dê berdewam bît kay Kato. Gelek caran tirs heye welatên navçeyê kişan Tirkiye bo nimûne, Îran bo nimûne. Dibêjin ev projeyekê nû ye Amerîka û Îsraîl serperişkê dikin guhartina Rojhilata Navîn e, guhartina jeopolîtîka Rojhilata Navîn e. Kewata wê li Sûriye qetîz bît an dê derbazî cihê dijî bît. Bawer bike Trump bêtin dê mentîqe hemî dê rehet bitin, dê yanî hemî zanin hatina Trumpî dê sed hizra kin. Eger hatiba Biden mayba wekî evroke e da menteqe zor wez'ê wê xirab bitin. Belê ez bêjim hizrekî mezin dikin ku Trump heker hat, Trump yariya nizanit bikitin. Ferîqê Trumpî, tîma Trumpî bawer bike kak hekar Qet qebûl nakin ev ev wez'ê henê il mentiqa me de çi li Libnanê bit, Iraqê bit, Sûriye bit û me zor yanî bi rastî jî em dîr neçîn îhtîmal zor heye jî em bibînîn ne yanî nerehetiyek li Iraqê jî dirûst bi ne bi şêweyekî wekî li Sûriye çêbî wekî li Libnanê çêbî bes bi şêweyekî dî Aya ev hikûmete li Bexda jî ku yanî dê. Piştrast bî ku dê mînitin min ne bawer e. Ez bêjim ew jî. Pirseke din e. Kay ka te me behsê vê jî bikey. Erê. Belê diktor kay ka tu piştrast e ku li serdemê Trumpê serdemekê cudatir bît dibe Kurd jî parastî bin. Dibe Rojhilata Navîneke kêmtir ji vê rewşa tesîd ku heye hebît. Kewata serinca te. Belê yani êm ez bixwe ez yani ji dema 7 Oktober sala borî eger axaftinê serkirdeyên Îsraîl û Netanyahu bişopînê bi rastî yani ew guhertina nexşeyên Rojhilata Navîn wê bi destê Îsraîl bê ne yani ev tiştê ku niha li Sûrî çêbû encamê wê axaftinê wê plana wa stratejîya Îsraîl nû ji bo wilo jî Amerîka jî û Brîtanya jî û Fransa jî û ev dewletên Ewropî wê hemû jî li ser vê riyê bimeşe. Yanî ez tekez dikim gotina mêvanê te ino Trump wê ev qonaxa wî li Sûrî qonaxeke gelekî baştir bê ji bo Kurda û wa ew bi xwe jî tekez dikin wê wê deverê biparêzin. Yanî hîn tiştek li Sûrî dest pê nekiriye. Rast e Esed çû baz da lê hîn DAIŞ li wir e, ev grûpên çete hemû li wir in yanî hemû îdeolojiya we weke îdeolojiya DAIŞ yanî hemû hemû yanî hemû grûpe yanî ê bi ser Tirkî ve ê ne bi ser Tirkî ve. Loma ez bawer ev ne ew ewlehiya Îsraîl divê bê parastin yanî. Te dît çima îro yanî ew dever kete destên opozîsyonê de sînorên Elî Quneytra sînorên Îsraîl di cê de Îsraîl yanî got gova Tîfaqiya 74an nema betal bû yanî ya ku berê bi hikûmeta Sûriyê re derbasî wê derbasî aliyê Colan bê sînorên xwe di hundirê Sûriyê de biparêzê. Belê doktor heta Netanyahu got awa ku li Sûriyê heye me kir ji ber ku me Îran û hevalbendên wê lawaz kirin û derencam ew bû ku pişta Esed jî êdî xab bû û li Sûriyê rewş bi vî awayî bû. Kewata eger ez vê pirsê ji te jî bikim yanî ew guhartinên heye li ser erdê gelo wê li Sûriyê qetîz bin êdî wê li Sûriyê bi dîmayî bên yan guhartin wê derbazî welatên din û deverên din jî bin? Pirsiyara te bo min e kak kaka. Doktor Zara. Eger Kurdî doktor. Bêguman yanî weke min destpêkê jî got yanî parastina ewleya ewleya Îsraîl hemû welatên sînordar birîna baskên Îranê bêguman wê guhertina bi xwe re bêne yanî û armanc niha li gor diyar dibê Îran e yanî. Tirkî ketiye metirsiyê de ji bo wilo jî ev gav nû avêtin. Belê Kak Kato te behsê Iraqê jî kir. Helbete li Iraqê tirs hebûye, bi taybetî jî grûpên çekdar di çarçoveyê Miqawema Îslamî ku Îran piştevaniyê dike. Eşkere jî Îran dibêje vê yekê li Iraqê berdewam Îsraîlê armanc dikin. Kewata li Iraqê jî dibe li vir li wir tirseke be weke çavdêr dibêjin êdî rewşeke henûke ya ne bi necî heye. Kewata rewşa Iraqê tu çawa dibînî? Heke pêtir ser bavê helbete te piçekî şeref jî pê da. Wekî min gotî serekiyê kakekar ez dibînim û gelek yanî wekî dibêjin şirovekar dibêjin dîv Sûriye de Îran e. Îran evroke di haletekî gelek zeîf de ne. Çi ca wisa nedîtiye ji tarîxa 79ê û heta nûke. Çi ewî dî quwet nema, dest û pêt wî hatine şikandin li Lubnanê û Sûriye û ev e ma Iraq, te pirsyara Iraqê kir, rast e. Belê dê çawa Iraq dê ewî dî bitin, heker hat û li Îranê dîv Sûriye de wekî dibê hedesek çêbî, gelek wazih e yanî ku dê li Îranê tiştek çêbitin. Hikûmeta Iraqê neşêt pêk ve bimîne çunku hemî ev îtar tensîqiye em dizanîn bi çi rêkekê hatî û çawa hukm li Iraqê dikin. Hemî wekî dibêjin tabiî Îranê ne û ewamirê dixwe ji Îranê stînin û ev mîlîşyatê tenê Îsraîl qet qebîl nakitin. Yanî nûke ji berî çend xulekeka Îsraîlê qerar da dê wekî dibêjin bomb kin ew cihêt ku sîleh û mexzenêt sîlehê mayne di Sûriye de ku da piştrast bitin ku çi tehdîdek li Îsraîlê neyête kirinê. Her wesa Îsraîl ku ew nama daye Meclis el Emin û gotî ev milîşyatê tenê Nuceba û nizanim kî ev ê di navê wan gotî qet mumkin nîne ku Îsraîl li van. Milîşyata neditin û ez bêjim jî yê digotîne hikûmeta Iraqê û wekî dibêjin teblîx kirîn û yê digotîne wana subehî heker hat û Îsraîlê lê da jî hîç muşkîlet qanûnî bo Îsraîlê dirust nabin. Belê birêz Kato Sadullah şirovekarê siyasî li Washington, Doktor Zara akademîsyen û şirovekarê siyasî li Brîtanya. Gelek spas bo herduka. Bi hîviya şeveke xweş. Berçavaka. Spas bo te jî.